Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, malûm e di rojê de pênc wext limêj li ser me misilmana ferz in. Piştî ku me li mêjê xwe ferz kirin, hinek sunet jî hene. Gelî misilmana, wextê ku em ho ferzê xwe kirin, berî ku em ho dest bi suneta bikê, suneta em ho tesbîhata bidê. Yanî hinek zikir û hinek dua bikê, hê ji nûka em ho dest bi sunetê xwe bikê. Gelî misilmana azadiliyê Pêxember aleyhîsselam Hezretî Sewban Xuda jê razî bê. Malûm e Hezretî Sewban kole bû Pêxember aleyhîsselam ew azad kir, êdî Hezretî Sewban dibêjê, Dibê Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku li mêja xwe xilas dikir, sê cara îstîxfara xwe tanî. Sê cara digot Estexfirullah, Estexfirullah, Estexfirullah. Payra wiha digot, Allahumma entes-selamu ve minkes-selam, tebarekte ya zel-celali vel-ikram. Yanî Pêxember aleyhîsselam wextê ku li mêja xwe ferz xilas kir, sê cara îstîxfara xwe tanî digot Estexfirullah, Estexfirullah, Estexfirullah. Payre digot Allahumma entes-selamu ve minkes-selam, tebarekte ya zel-celali vel-ikram. Mana Estagfirullah yanî ji temamê gunehê xwe ez poşman im. Xwezîka min nekiribana û ez hew dikim. Yanî mana Estagfirullah ez poşman im. Allahumma entes-selam, Ya Rabbî tu selam î. We minkes-selam, selametî, emniyetî, guven ji teref te ve ye. Tebarekta, Ya Rabbî zatê te mezin a, cihê te mezin a, merteba te mezin a. Ya zel-celalî wel-îkram, ya Xwediyê quwetê, ezametê, ya Xwediyê qenciyê. Peyra ku ev dua kir, Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiya, Men qera'a ayetel-kursiyî dubura kullî salatin mektubetin lem yemne'hu min duxûlil-cennetî illel-mewtu. Piştî ku miho ev dua xwend, miho Ayetilkursî bixwînî. Di derheqê xêra Ayetilkursî de Pêxember aleyhîsselam wiha gotiya, Men qera'a Ayetelkursiyî, ew kesê ku Ayetilkursî bixwînî, dubura kullî salatin mektubetin, piştî her limêja ferz, Lem yemne'hu min duxûlil cennetî illel mewtu. Ji mirinê pê ve tiştek nabê mani'ê wî ku herê cennetê. Yanî înşeallah însanekî ku piştî her limêja ferz Ayetilkursî bixwênê yê çê cennetê. Piştî ku Ayetilkursî jî xwend, Miho sih û sê cara bêjê Subhanallah, sih û sê cara bêjê Elhamdulillah, sih û sê cara bêjê Allahu Ekber, di pey re. La îlahe îllallahu wehdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kullî şey'in qedîr, miho vê duayê bixwînê. Di pey wê re jî miho bêje La îlahe îllallahu wehdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kullî şey'in qedîr, Allahümme la mani'a lima a'tayta ve la mu'tiye lima mena'ta ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd, miho vê duayê bixwînê û di pey re miho destê xwe bilind bikê, tişta ku ji miho re lazim ji dua miho ji xwe re bikê, înşeallah ew duayê miho yê qebûl kin, qebûl bin. Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Men sebbehallaha dubura kullî selatin selasen we selasîna. Piştî her limêja piştî her limêjê însanekî ku sûh sê cara bêjê Subhanallah. Mane Subhanallah Xwedê Teala ji temamê kêmayiyê paqij e. Ve hemidallaha selasen ve selasîna, Suh û sê care jî bê Elhemdulillah. Çiqa wesfê bi qencî ku hene ji te re ne ya Rabbî. Suh û sê care ku bêjê Allahu Ekber. Ya ya Rabbî tu ji her tiştî meztir î. Evane dibine 99. Ve qale temamel mî'etî, êdî 99, sû û sê care got Subhanallah, sû û sê care got Elhamdulillah, sû û sê care got Allahu Ekber, ev 99. Diya sedî de got wiha bêjê, La îlahe îllallah, nîn ti îlah ji xeynî Allah pê ve. Wehdehu, ti bi tenê yî ya Rebbî. La şerîke lehu, şerîk ji Xuda re nînin. Lehul mulku, mulk ji Xuda re ye. We lehul hemdu, hemd ji Xuda re ne. We huwe ala kullî şey'in qedîr, quweta wî ser her tiştî heye. Însanekî ku wiha bêjê, Ğufiret lehu xetayahu, xetayê wî, gunehê wî sîl dibin, we în kanet mîsla zebedil behrî, welew weka wê kefa ser behrê jî bin gunehê wî efû dibin. Piştî ku ev dua hemû kirin, ku wiha bêjê, Bê la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, nînin ti îlah ji xeynî te pê ve ya Allah, Xuda bi tenê ya, şirîkê Xuda nînin, milk ji Xuda re ya, hemd ji Xuda re ya, quweta wî ser her tiştî heye, Allahümme la mani'a lîma a'tayta. Ya Rabbî, tiştê ku te da, kesî ku men'a wî bike nîne. We la mu'tiye lîma mena'te, tiştê ku te men'a kir, te neda, kes nikare bide. We la yenfe'u zel ceddî minkel ceddu, xwediyê hebûnê, kes nikare menfîetê bide miho. Menfîet ji teref te ve ye ya Rabbî. Piştî ku miho ev dua jî kir, êdî miho destê xwe bilind bike û miho ji xwe re dua bike. Çunku duayê piştî li mêjê ferz înşeallah têne qebûlkirin. Gelî misilmane Hezretî Mûsa wiha dua kir, Got ya Rabbî tu çi ji min re bişênî ez hewcema min qebûl e. Xuda Eze we Celle dua wî qebûl kir, hem Hezretî Şueyb cih da yê de û hem jî qîza xwe lê mehr kir. Êdî wextê ku miho xwe hewce bibînî û miho dua ji Xuda bixwazî, înşeallah duayê miho yê werine qebûlkirin. Gelê misilmane însanekî ku sadece va tesbîha bikê û ji xwe re dua bikê yê terliya. Ema di kitêba de çeşît çeşît zikr û dua hene. Miho kûjane ji xwe re bikê mihoy bi keyfa xwe ye. Yanî kinê wê wextê ku miho li mêja xwe kir, miho çi bike miho sê cara bêje Estagfîrullah. Piştî miho sê cara Estagfîrullah got, miho bêje Allahumma entes selam we minkes selam tebarekte ya zel celalî wel îkram. Miho wê bêje, miho Fatîhê bixwînî, Qul huwallahu ehed bixwînî, Qul eûzû bîrebbil feleq bixwînî, Qul eûzû bîrebbin nas bixwînî, Ayetel Kursî bixwînî û sû û sê care miho bêje Subhanallah, sû û sê care miho bêje Elhamdulillah, sû û sê care miho bêje Allahu Ekber. Di pey re miho bêjê La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kullî şey'in qedîr. Careke dî jî miho bêjê La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kullî şey'in qedîr. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Ve la hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm Û edî Bismillahirrahmanirrahîm Fallahu xeyrun hafîzan ve huve erhamur rahimîn Miho destê xwe bilind bikê pêşî miho hemdê Xuda bikê miho selate ser Pêxember aleyhîsselam bidê û pey re çi duayê ku ji miho re lazim in miho wa dua bikê di sonê de jî mudîsî miho bê Hemdê Xuda bike û selatê ser pêxember bide û miho bêje amîn û înşeallah ew duayê ku miho kirin têne qebûlkirinê. Xuda Eze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin û zuriyeta me jî bigerênê ji wa însanê ku li ser limêja xwe dewam dikin. Xuda Eze we Celle duayê me qebûl bike. Xuda Eze we Celle. Di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Zaten dua ke camia di Quranê de derbas dibe, Rabbena atina fid-dunya haseneten we fil-axireti haseneten we qîna ezaben-nar. Heta mumkun bê miho carê vê duayê ji xwe re bike. Ya muqellibel qulûbî sebbît qelbî ala dînîke, Ya ew Xwedayê ku qelba ji halekî dizîvirênê bal halekî dî ve, ya Rebbî tu qelbê min li ser dînê xwe sabit bihêle. Rabbena iğfir lî we lî walîdeyye we lîl mu'minîne yewme yeqûmul hisab. Ya Rebî tu me efû bikê, dê û bavê me efû bikê, temamê bawermenda efû bikê, roja qiyametê, gelê misilmanan miho va dua ji xwe re bikê, xeberdana ma dawî, hemd ji Rebbê alemê re bin.